Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wên geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanek yan em bijîn çend kesan ew goyekê giftûgoyek vêrê bête kirin çi ew giftûgoyê ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo bitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûkem rabûyne mêvandariya mamosta û raîdê zor berêz Raîd Bêwar Ebdilezîz berpirsê ragihandina rêveberiya berevaniya bajêrî li bajêrê Dihokê. Anehiya Xwedê ev rûke dê babetê me li ser wê çendî bîtin ka rêveberiya berevaniya bajêrî karê wî çi ye, boçî xelkê me tenê hizir diketin ku rêveberiya berevaniya bajêrê yanî rêveberiya agir vemirandinê û tenê Karê vê rêveberiyê çendê dabeş kiriye û çawa sinûrên vê rêveberiyê çi ne û tişêtin çi bo xelkî biketin yê ku xelk heta vê gavê hizir neket ku ev e ev rêveberiye vî karî diketin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va me yên amade kirîn dê ji raîdê berêz hêne kirin hîn hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara wîn ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte mamostay. Mamosta destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rûke bo êvara badîna. Zor spasiya te dikim bo mêvandariya te bo wî bernameyê jî hatî hêvîdarim serkeftî bî ku bername ket hemî mala da rojane xelkek mifayekî baş jê welgirî înşallah ev rûke jî em diçin hindek pê zanîn nav rêka vî bernameyê de înaha welatiya eger hat û her rî dane kar karesetek qewmî da xelkê me yê berhev bît me'lûmatek ser hebî şên berevaniyê ji xwe bikin. Zor zor spas bo te jî mamosta. Em ê li wê rê dest pê bikin. Raîd Bêwar, Boçî yanî xelkê me bi giştî ez û gelekên dî dê hizir keyn ku rêveberiya berevaniya bajêrî belku kesî ji me her we nebêjîtin dê bêjtin agir vemirandinê. Yanî ev ji çi hatiye? Boçî xelkê me tenê hiz derketin ku karê hewe agir vemirandin e? Û heger ne agir vemirandin e baş e karê hewe ji bilî agir vemirandinê çi karê dî ye? Her karek an hadîsek yan rîdanek qewmît zerer û ziyan hawelatiyan bikevît çi di nava bajêrê de bît yan ji derveyî bajêrê bît karê me vê girêdaye. Ku eger em bên sehkeynê rast e. Her kesekê bîtin dibît ev e rêveberiya agir vemirandinê an daîra agir vemirandinê an ya herîqê an ya bi hindê ya meşhûr bî. Eger em sehkeynê rojane çi dibît sê rîdanê tagirî çar rîdanê tagirî çêdibin. Mesela eger tu sehkeyê heyvê xirekê çi bî du mirov dêne xendiqandin. Heyvê xirekê çi bît avahiyek dê teherifandin. Heyvê xirekê çi bî bombeyek dil erdekê ê te dîtin ya nepeqî ku ev xir karê me vê girê de ye. Heyvê xirekê dê sehkeyê îhtîmala marekê çûye di malekê ve ku ew jî aîdê me ye. Yanî du heyva sê heyva çi bî rîdanekê ji va çî bes agir vemirandin an ku agir rojane ev rîdane peyda dibin. Ku rojane jî mal nîne teamilê li gel agirî neketin. Heta bo jûra lênangehê eger agir nebî tu neşê xwarinê çêkey. Rojane teamila me li gel agirî ye. Yanî hawelatî teamilê li gel agirî ket. Eger hat bi şêweke xelet karî ne ev agire çi lê têt ser mirovî zav bît bîte egerê hindê rîdan agirî peyda dibît. Avê rojane hemî hawelatî avê bi kar bînin. Bes eger hat û av te bi kar îna gele ji li sehkê kesek dê xwe av te avayekê de çi bîtê melevan jî bes gelek ma tê de ma tê de teşenica tê girt yan jî zivrikeka avê yan aveka bûçe te hindî Çi lê hat neşê ji avê bi derkevît, bîte eger hindî bite xendiqandin. Yanî her rîdanek an her tiştek ku zerarê bigehînte hawlatiya bi karê me ve girêdaye. Zor can e. Amosta, bo van hemiya eynî cenabê te xwe behsê wê çendê jî kir ku heker marek jî çîte bi mala yekê ve yanî belku gelek ji bînera û ji me şinî vê melûmê bizanan. Yanî bo van hemî kara evên ku cenabê te wisa amaje pê kirî kesên Akademî yan em bêjîn tîmên taybet bo van her êkî hene yan jî hema tîmê vê rêveberiya berevaniya bajarî xwe hemî van xala de dibînîtin. Eger em sehkeyne rêveberiya me bi çend beşeka pêk têt. Ev beşe her êkê karê xwe yê hey. Eger em bên sehkeynê me ya hey yeka bombên nepeqê yan çareseriya bombên nepeqê. Gelek cara dê sehkeyê li cihetekî. Çi bît elxamekê hatiye vedan berî çend sal e. Ji te çi bît ser wextê rejîma berî bît e. Yekser peywendî div jimara me ken 06 215 me tîmeka taybet ye hey xebîr in. Yê daxilî çendîn xola bîn. Şerazaya hey ser vê çendê dişên vê elxamê rakin. Yan jî bombekê hatiye havêtin li cihetekî gele ca şefer dê çît erdekî rast ket yan cihekî bo xaniyê dê rast ket. Te hendît bombek dît hişta ya wextê berê ye. Yekser peywendiyê bi rêveberiya me bikin 06 215 ev tîme dê evî tîmê edewatê teyn. Eger tu bêjî hema wisa çît raket nîne Hema bi desta. Bele e çunku dê îhtîmala pêveyê te peqandin. Bedleka hey. Eger em behsî bedla bikin bedleka hey 42 kîlo ye. Ev bedle bi risasê hatiye çêkirin û bi madê platînê. Eger hat û tu nêzîk bî heta elxam bît, heta TNT bît, heta bombek bîtin. Eger hat û bi te ve bête peqandin jî kartêkirinê li te naket. Sacme di vî madeyê naçin. Yani heke xwe mirov ve peqit gelek zixtê bi quwet bîtin te pavêt jî heke xwe heta ev şerazayên me giyanê xwe jî ji dest bide sexme re tê hindê ku vê bombê raket yan jî vê elxamê ev vê TNT'yê. Leşî nayê te parçe parçe kirin. Ku tu bijî dê parçe parçe bîtin, nayê te parçe parçe kirin. Tê de dê ziyan kêmtir bîtin. Yani heta giyanê xwe jî dest det yani dê leşî wî dirist bîtin. Her wisa me robotê hey. Wastayê kompîuterî û ecîze dê çîte nêzîk, kamîre, zoome dê bînîtin, dê sehketê ka dê çawa fasîd ketin, ka dê çawa raketin. Heta kamîre me ya hey eger hat û sindoqekê de bît ya girtî çunku tu nizanî ka wa êreş kîş rexî têtin. Kamîre dê tasîrê bo girîtin, wastayê wa eşîata dê bînît ka dê kîş rexî de çî, dê kîş rexî de vekey. Bo hindê da jiyana wî kesî bi salame bît evê çît ra ra vê elxama vê têntiyê radiket. Ev jî da çendîn du xolayê daxil bîn ji derveyê welatî nav welatî de ku çendîn bawernamê şarazayî li ser wan girtîne. Ev eger em behsî vê xolê bikin. Her wisa me yê têntî min dixewasa. Çünkü eger kesek bête xendiqa dil demê tu çiye eger tu şêweke xelet biçiye ev kese dixwe bi te vegirî tu dê wel te ket ku tu jî bi xendiqê giyanê xwe tu çend melevan jî bî. Xwe tu çendê melevan jî bî. Bedla me yê tem vê bedilê kete berxul demê çît eger av ya rastiyay bît eger kesek xendiq wî ma bîte tê de bi bibînî bes eger em sehkeynê Ekseriya wa avê teyne eger tu sehke zax û sehke gelî balda û avin evê çin. Ava çît jî zora bi zehmet e. Kesek dil cihetekê te xendiqandin bes tu li wêrê bigerî tu nabînî. Çi gelek cara hindek leşê hawlatiyê hatine xendiqandin kîlometra em ê çûn yê ji wî cihê avê yê birî şinika me yê dîtî. Hani ew jî bedleyê tendî kete ber xwe wextê çîte bin avê ve dê bibînîtin manzaraya li ber û her wisa hemî kel û pelê te. Heta çunke eger tu gelek ma bin avê ve cihazê pişta te ve înzar lê da zîka derkeve destkekê ev bedlayê ve hey hewa tijî dike di hewa ku tijî bî diresen tê bi ser kevî. Lazim e risas te ve heta pişet bin avê ve çunke bedlaga wisa lazim e risas te heta pişet bin va giran bî çunke eger ke pişet ser avê tu neşî pişet bin ve. İlla bedla te ev kerestel gel hebin min getiştî maddekê giran pişet bin avê ve piştî hingê destê xwe ye de dê dewsîn tijî hewa wê dê bi ser kevî. Her leşek bin avê ve hebî dibînîtin. Ew jî bi şerazayê çendîn xola ev keseyê daxil bîn. Her wisa eger vemrandinê eger polîsên me daxilî dewra nebin gelek cara dê sehkeyê rîdanek dê li cihetekî çêbît hawlatî yê têta sotin. Yê çû agirî vemrî dê hatiye sotin. Ew jî eger hindê Ez bawerê me berî çend roja jî tiştekê wesa çêbû yani Belê, belê dihî dihî giyanê xwe her du kaş dest da yani cihê daxê bû du kes yek navê Emîr Abdulqadir yê duwê jî bi navê Abdullah Abdulqadir ku yekî şiwa em ziyar bû yekî şiwa jî mamosta bû cihê daxê bi rastî yani mixabin ve her du kesa giyanê xwe ji dest da. Daxwaza ji Rabbil Alemîn dikin cihê wa behişt bît inşallah çünkü ev kesê wisa def Rabbil Alemîn fazlê şehîd daye. Ev kesê bi agirî tê da sotin. Ev kese çûne çiyayê zawa viya agirî bi vemirînin. Agir ber hat da gehta reza. Wextê çûn muhawele kirî agirî vemrîn agir wextê li demê em hêriş dikeyne agirî wextê agir kêm bî dê hêriş keye çünkü agirê bûj bî tu neşê hêriş keye û yê dijî wextê em hêriş keyne polîsên me ihtimale 40 polîs 50 polîs pêk ve dê şê kar têkirinê dike bes eger tu du kes bî sê kes bî ya zehmet e ya dijî derece heraretê pila germatiyê kartêkirineka zora hey agir çilê têtin sanehî vê raçîtin ev agireyê hatiyê gihiştiye va ev va bizava kirî xwe xilas kenî çûn yê digihiştine kevirî wextê digehiye kevirî kevir bû yani çivan da tê da firin yê mal wêrê kesek ji wêrê hatiye sotinê ketiye nav agirî dayê duwê jî egerê sotinê yê xwe havêtî kevirî dayê firî li vêre polîsên me yê çûn ku van kesa xilas ken çünkü polîsên me jî li wêrê amade bûn agir divemiran sê polîsên me jî her wisa du şiwa sivkî hatibûne birîndar kirin yê dijî birînayî piçekê gelek bû ku nekuştiye evî dî elhamdulillah ke bi selamet e ku sê polîsên me jî hatine birîndar kirin sebeb ku biçin van kesa xilas ken ev kese înan birine nexweşxanê cihê daxê ku dî her duka giyanê xwe ji dest da. Tu daxwazê careka dî dubare ji Rabbil Alemîn ke inşallah cihê we behişt bi rastî yani zor zor em aciz bûyîn hêvîdarên Rabbil Alemîn inşallah daxilî behişta bû inşallah fazlê şehîd e. İnşallah. Mamosta tenê vêtin cenabê te behsê wê çendî bikedin em dê êk êke vê rahên rastî çinku bara pitir karê me wekû rêveberî em bijîn ser agirî ve û agir vemirandinê ve û agir berbûn û çawa dê jê xilas kê. Em ê ji mala dest pê bikin. Di nava malê de agir li çi dest pê biketin ku hawlatî xelkê malê xêzan, biçîk, heta dîmayê jinik bizanîtin ku serçaveyê agirberbûnê li malê filan tişt e. Yani vêtin hizra wê, hizra mirovî daîmen li ser çi bît ku ew nebîte egerê agirberbûnê di malê de. Zor caran mala eger tu sehkeyê eger behsî babetê berevaniya bayî bikin berfireh in. Çunkî lazim e her agirekî keristekê hey tu bikar bînî. Ya la saetî agirê ber bûye muhawilekî yan debilekî kare bê hendî tawlatî av lê Av diyê lê Evvel vî haletî agir çi lê têtin xirab mastir lê tin ya duwê jî kareb neqil Belê, belê. Te heleqet wasıl ava destê te de dikareb te girî tê giyanê xwe ji dest dey. Li vê re daxwazê ji hewlatiya dikem bizanîtin her agirek bû çi keriste tê te bikarînan. Eger agir ber bîte qepa kelûpela muşkilenîna avê bikar bînîtin sanahiye dê te vemrandin. Eger hat û berbû mêzekê dibîjîn her avê bikar bînît. Bes eger ya hinde rêkê dît hene ihtimala tu avê jî bikar neyînî ema vê mêzê bînî bej derve ev resen rêka dibêjin evê ezil ev te ezil kir agir şimalê ev resen hate vemrandin. Bes eger hat û tu avê bikar bînî her dê te vemrandin. Bes demê rêdanek peyda bît malê de agehdarîya hawlatiya dikem demê peyda bû yekser debilê karebê bîn nexwarê. Eger hat û tu avê jî bikar bînî da kartêkirinê li te neketin. Eger tu av bikarîna kartêkirinê li te neketin. Zor caran eger em sehkeynê taybet jûrê lênangehê. Çendîn rêdan bû me peyda dibin taybetî afret têne sotin dî çite di jûrê ve zarokek gelek ca çibî berî wê çû çavkê tabaxê zivrandî û xaza derketî. Qenîneyê vekiriye. Qenîneyê vekiriye xaza ji ber çît yan jî serkê munezamê yê sist e xaza ji ber çît. Şîretan bi hewlatî ew bi hîç rengekî naçibît qenînê xazê di jûra lênangehê vebîtin. Bila ji derve bî dîwarî kun kep hemarî û sondeyê tê de bîne di jûrê ve. Yan jî pencerê re kun ketin û sondeyê tê de bîn tecrübe. Eger hat û bêhna xazê hat hîç rengekî çi jê derê di herarî nehelketê, ne çeqmaqê, ne agirî, heta glopê naçibî tu helkê. Çimkû glop herare eger sekê çirîska vedet. Ev ebsat biçiktirîn çirîs dema xazê vebî rêdana agirî peyda bî. Bele ew yê peyda bîn jî ev e. Li vî haletê vê derge û pencera veketin heta ev xaze derdikevî seht ketê ka ev xaze ji kî vetêtin îlac ketin. Qet'etin ya serkê munezamî şidînî heta bizanî dixwast nema cûr ve şînî ka sahîbê helketê. Çimkû eger sahîbê helketê û xwast cûr ve bît rîda nagirî dê peydîtin. Demî rîda nagirî peyda jî bît jûrekê ve agirê hey û germatî jî ya hey oksîcîn li vêrê çilê têt agir hey oksîcînê wergirî namînî zixtek peyda dibît. Wextê zixit peyda dibît eger hindê wekî înfîcarekê çi bît derge û pencera ji bin tavêjît. Gera jê dê sehkeyê demê agir qînekê xwazê jûrekê ve bît tu berdeyê û tu agirî berdeyê gurmêneka mezin jê tê. Gera jê dibîje ev çi dengê mezin e ev çi têtin hindê têtin xir zixte cûr ve. Yani bo numune ke tu bê pufdankeke pufday pufday dê peqîtin. Cûr ve nefsa haletî eger xir bû gaz û xir bû gaz dê te peqandin. Çünkî eger tu bênû ke bermîleke gazê ya tijî panzîn bîtan tijî gaz bîtin piştî hingê tu çar roja pênc roja vekey û gazê an panzînê jî xalî key ştî wê nîne eger ya bi nîvî bît. Çünkî ku tu vedikey xir bîte zixt û xir bîte gaz. Yani eger nûke bê panzînê gelek ca dê sehkeyê ya dîre dê agir xwe havêtê. Boçî ev wexme û ev helme çilê tê tê digehete jêderê agir. Wextê digehetê neqil ket bîte heleqet wasıl nefsa karebê lê wextê kareb çawa neqil bît bo leşê mirovî wasitayê avê. Ev jî nefsa haletê bîte heleqet wasıl. Çünkî eger em bê sehkeyinê madde me heye yê req. Maddê req ştî risas bîtin yan maddekê gazî bît yê req. Wekê tu tu bê heraret deyê dê nerm bît, dê ron bît. Piştî ronatî şînît bîte xas. Vica xas ya berhev e bû vê. Yanî xas ji çi merheleya derbaz bû, ji madê reqatî ya derbaz bû û ji ronatî jî ya derbaz bû ya bûye xas. Vica her heraretek li cihetekî hebî, çirîskek li erdekî hebî, re'sen xas çi li diket? Dikêşte xwe û rî danagirî peyda bî. Raîdê berêz em dê vê peywendî wergirîn ev pêzanînên cenabê te behs jê diket gelekit giring in min vêt ez heqet ser rawistim bes em dê vê peywendî wergirîn û vegerîne. Kak Ehmed nema digel me? Bibûre Kak Ehmed nema. Bele. Raîd bê wer. Cenabê te behsê va em bêjin xalên gelekên giring kir û agirberbûnê tiştêkî gelekê can û rêk û pêk e. Bes çawa ev e dîgehine xelkî? Hîn weko rêveberiya berevaniya bajêrî. Çawa vana digehîne xelkî? Hêviya hindê em bêjîn du heyva sê heyva bernameyekê hosta yan jî hewe namîlke hene yan jî hin radyona şên gehîne xelkî. Giring hîn çawa hewl didin ku ev tişte bigehîte xelkî hemî xelk bizanîtin. Çimku belkû gelek ji vêrê vê gavê ha jê bîtin bêjtin bawer bike min ev tişte nezanîne yanî. Belê ku ez bêjim te wek min çendîn bawername welgirtîne li welatê Brîtanya welgirtîne li Bîlarûsya welgirtîne ku ez şêm bêjim te li Dihokê şarazayeka taybet min heye li ser vî biwarî. Yanî heta çendîn qutabxane ez çûme muhazara min li ser vê çendê digotîn. Zor çend gelek giring e belê. Xwendingeha belê. Belê rêveberiya me em wana li ser hindê dibêjin heta meheda peymangeha heta li camiê ewa taleba ji me kiriye em ê çûn me muhazara yê dibû heta ev awarê dihatîn ev muhazara me yê dibû bes xelkê me melumat nînin ser vê çendî li ser va babeta xelkê me yê heq e. Çunku zor cara dê agir berbîte hawlatiyekî fikre nîne vemrînîtin. Çünkü çiya nizanîtin lazim e te bû şerh kirbî berî wextî da bizanî dê çawa vemrînîtin. Ev xulêt em vedikeyn girtî her rêveberiyekê di daxwazê jî keyn du fermanbera bû me firêke demê fermanbere tê bû may heftiyekê li def me pişikdarî xolê dibîtin ev fermanbere melumatê kamil welgirî li ser hindê eger hat û rîdanek peyda bû dê çawa şêt kontrol li ser bike. Rêveberiya xwe dê faydeyê jê bînît, li mal dê faydeyê jê bînîtin, hindê şari'ê ra çû dît agirê ber bi trombêlekê dê faydeyê jê bînît. Heta ber bi qinînê xazê li mal lazim e te fikre hebî dê çawa vemrînî agir zûrê bi sanayê eger te fikre hebît. Bo nimûne dibêjin qinînê xazê agir ber bi wê lazim e te fikre hebîtin eke bidila agir vemrandinê te hebît tu lê bikey dê vemrînî eger te nebîtin rêkê bi sanayiyê te batan yekî bîne û xwe nêzîk bike û ser dabe weneke ev xaze çi lê bêt ber rexê wê re bi derkevîtin dest xwe wisa li dûr bialîne ev resen dê te vemirandin. Heta tu newêrî vê batanî bîne biket avê de bila wekî gulmişkekî lê bêt pavije ser dê te vemirandin. Heta tu evê newêrî teqnê bîne. Teqin hemî mala daye hey nav hedîqê de marbêlekî bîne teqnê bîne wekî gulmiçkekê biket derê wê de ev resan hate vemirandin. Yan hawlatiyek hate sotin kesek hate sotin. Çunku wextê kesek tê te sotin demê du kes şer tên germatî xwe lê de wextê kesek esabî dibît hekeye germ bîtin şinî ka çi lê têtin wext şinî şerê dike. Çunku gelek ca wextê kesek çî temarîna diketin dê biştê dê 10 deqîqa wan çarîkekê temrîna bike şinî ka tu bê di hereket min girtî werziş şinî şata dan. Bo hindê daleşwî germ bît. Bes demê kesek şer tê gel êkî çi lê têt rehsena xwe germ bîtin. Agir jî wisa çünkü heraret leşwî da tê tu çî kar diketin. Agir jî wisa demê agir berî te kesekî ev xwe germ bît. Ev kesê agir ber bîtê hêza wî çar cara temet hêza mirovê adî lê têt. Yani hêza min çend bît agir ber bîte min çar cara di hêza min hinde lê. Demê kesek têt min di vemirînîtin ez dê xwe li vî kesî de mihtimel dê xwe me bin dest û pêt xwe bi zava hindê da min qurtal biketin. Lazim e fikrek hebît bataniyekê bînîtin vê bataniyê çi lê biket rex û rex bînîtin mîn te nêzîkî min hege bişê dest xwe hêl eniyê bidetin eniya vî kesî bidete vê agir pêve kefte erdî vê bataniyê bi ser dadet weneketin erdê agir ji ber têtin resen fetisînîtin dabêta fetisandin bi rêka xendiqanê dinê dibêjine vê çimku agir oksîjenê nawel bê dête vemirandin eger ser xwe hebît bêj têt avekê da dehrecî bike dête vemirandin eger xîzek li wêrê hebît bêj têt dehrecî bike dête vemirandin eger ev tişte xir nebin bitlakê agir vemirandinê hebît îşkalî ne bitlê agir vemirandinê بس ناف چاوی نکه چگو بطل اگر ومراندن چل مروی کتن اکسیژنش مروی قطع کن نفسا حالت اکسیژنش اگر جی قطع کتن اگر بطن یک هبیتن پاتاک یک هبیتن خال یک هبیتن تسر سر چوی بطل اگر ومراندن تو خرب که رسن اف کسا دیتا ومراندن آنجی ریکا که دیاش خراب سانتر جلکیتی تو برد درینی رسن اف کسا دیتا ومراندن و به نزدیکترین بنگه درست زۆر چەند ئەم دەبێ پەیوەندی وەرگین کاک جەمال ێوار باش؟ ێوار باش. بچانی دەست سەرچاوم کاک جەمال کەرەم کە برا؟ زۆر زۆر سوپاس دەنگی کاک جەمالی gelekî kême hevalan. بله کرم گرم آرش بین ممنونێ تەمە سوپاس دارێ تەمە کەرم کە کاک جەمال. راستی کە ساکێنە لە هەرێمێدا کە ساڵ بۆری بە ساڵ نۆتۆنە هەیە و تنێ مەدوانین ڕێڤەبەریە ئەپ ڕێڤەبەریە تنێ پارەی ئاگر ڤەبراندن بەلێ. ونوکە مەگەلە چێنجی زێوانی ئەم زۆر زۆر ساڵ لێوانە دەرکەن فێر بێتن. لێ سال وان سال چوو بە گەلەکە دێ ساکێنی ئەپ ترۆمبێلێک وان کار پێ هەمی ئەو دێ کارکەتی بوون. بۆ نمونە گەلەکە دەمینە ئاگرێک بە ئەردێکی يعني ئەوە نەک ئەوە تنێک مرۆڤ ئیهانە شتێکی بێت بەس ئەوە ڕاستی بوو چونکە دەم نشنی کە ئەوەنە ترۆمبێل دەفع دان ئەو ترۆمبێل هەمیا دێ کار کەتی بوون. يعني الحمد لله چندین گەلەک ترۆمبێلên باش کەتینە هەرێما کوردستانی تەگەز ئەس بینین باژێرێ دوی تریفن دەورو بەرە. لێ تشتێکی دی ئەوە ئەوەن گذاشتن سەر بریکۆرێک خۆهەنێک ئەو جهێن دەوروبەرە ڤەکرین بۆ نمونە قەزا ئامێدی و دیسانە جهێن دی. گەلێک جۆرە دهێن ئەگەر بەربوو مثلا منطقە پەرێگاری وان پێندی دهێن ساکەنەی ئافێنینە هەرێ باشە ئەوەنە ڕۆژێکی حسابات کردە و ئاگر بەریتە جهێکی بلا ئەم زانین و ئەم شتەی ڕیداینە ئەگەر تشتەی ڕی نەبێت کەس نەشێ نەخێر شتەوانینە ئایا تو جەناب ڕایدی ئەلو بەلێ بەلێ مەهاشتە هەیە. بەلێ. ئایا ئەوانە عقوبەی سەروان کەسە هەبێ ئەبێت بچوینە جهێت ئاگر بەرناندنێک و بچن. Dîsan ew av tê nebûye wan peyara. Dîsan xala duyê ew bû gelek cara dihindîn agir ber bû cihekê taybet bi dewr û berê parêzgeha Dihokê gelek cara hawlatî yanî çûne û ev karê encam daye. Dîsa ew ê ber agir venirandinê karê wan e û dahindî vî gotî heta agir tête rexê cadê. Eger hate rexê cadê kanke derbas nabîte rexê vî. Derendê yanî ewana givestinê sewan kesa hebûye ku Her piledarê jî çi her her kesê jî ew wan ev kare kir awaya wan yanî wan kengî civatinekê xisê ser wan kesê tenê evêt ev şûlê tenê kirîn dîsan ku evêt boyne xwe cihê hindê gelek ca arîşe mexsudê kiriye. Bila birêzê bi dema nêlî xwe qebîl bike kak Dilber. Zor zor spas cenabê te kak Dirbasî jî dê wergirî. Elo çanî. Ser çavên min. Bavê çanî. Kerem kese serê min. Bavê min pisyareka hey. Serçavên beseke biçek dengê xwe bilind key. Ê ne dengê min yê ket. Kerem ke. Gotî carna agir bi hindek cevcan dikevin agir ser dikevin hizmet cavber yê xwe şîntine giyanewer têne sotin mirov carna hindek têne sotin hiç alem gel zeviyê xwe şewtîn dimize em tu dexwedana. Ez xwe hîç tiştekê tênegeşt. Ez nizam heke dubare ke ev biraderem biçek sehkene dengî ka helekê tiştekî. Kerem ke dirbaz dubare ke ve. Dengê te hate min gava. Dengê min vê gavê hate te. Na xwedî dengê te hate min. Kerem ke bes pisyara xwe dubare ke ve. Elo. Dengê min dengê te tête min nizanim. Belê bi. Belê belê belê. Elo. Bibûre rastî hewl da belê zor zor spas. Mamosta kak Cemal behsê wê çendî diketin bêjtin trombêla agirvemirandinê têtin lê av tê nîne yan em bêjin kerestê pêdivî vê niye hên wek ku rêveberî çi cara ev tişte bi serê we hatiye û evê bêjtin yê çêbûy bêjtin wextê çê dibîtin jî hîn kesê em bêjin siza din sera vî tiştî. Belê taban bêguman eve Çêbûye ev tişte eve seyda. ez nizanim salê notê çêbî tiştekî wisa hingê hebîtin bes ji 2005 were li vê rêveberiyê ev tişte min nedîtiye û min gulê nebiye jî ku ev tişte çêbî çunkî hemî spêdehiya demjimêr 8 heger nûke em seh keynê dewama polîsên me zor zor yanî gelek e ji tiyê polîsê adî nîne şevek û rojek wê li dewamê şevek û rojek wê li mal yanî heyvê 15 roja şev û roj yê li wêrê. Demê ev polîse çine ve berî biçine ve hindekî dî tên jê îstîlam dikin. Wextê îstîlam dikin dê sehkene sewarê. Av tê ye, fom tê ye, powder tê ye kê heta kêmasiyeka biçîk jî heta bo nimûne şin bêjim heta sondek tê de nebîtin îstîlam naket. Şerta sera wê sondeyê çîte wêrê şolî neke mesela şoleyê bi rê ve neçe. Îstîlam naket. Piştî hingî jî eger tiştekî kêm bît ev serê bingehê yê li wêrê. Divê agahdariya ev serê bingehê ket eger hat û ev polîsan miqesir bi me dayîra qanûnî hay têne sizadan, têne neqilkirin, têne eqûbekirin. Belê ev kesê berdewamî bi rojane yanî ev polîse naçite ve heta kesekî dî jê welgirîtin. Li vî haletî hem hî roja teftêşa hemî sewera tête kirin. Hemî bingeha jî ev tişte min gulê nebiye bi tinê ez şêm bêjime te wextê li ev rêdana li sîkê peyda bî trombêla me demê dûşkê bi kar tînîtin. Sê deqîq û nîva xilas bû. Çimkû 10,000 lître avê çinê. Her sê 3000 lître avê bi deqekê çîn. Demê dû dûşkê tu bi kar bînî agirê mezin bî dê dûşkê bi kar bînî. Nêzîka xilas bî. Wextê xilas bî ev seyare an trombêle dê çît êka dî dê li vî halê dî gelek ca digot êhê av tê nîne çû. Ava xwe xilas kir ew êka dî hatiye cî. Bes me hewlêt hindê dan li gel rêveberiya ava Dihokê zor zor harîkariya me kir ku hekem sehkerî li parêzgeha Dihokê li taxê serhildan û li sîkê û gelek cihê yê digirin. Fehêd avêd me yê dane ku ez xwe li ser periştiya vî karî min dikir ez pê rabûm zor zor dubare supasiya rêveberiya ava Dihokê dikem ku di harî kar bûm fehêd avêd bû me danayîn her rêdanek peyda bî li gerekekê li cihetekî fewheka avê ya nêzîk e eger hat û av xilas bû tanker yê li gel ev tankere dê êtin vê sarê tijî ket wextê tanker xalî bi dê çî fewhê tijî ket ew sare her li cihê xwe şolê xwe diket û dê yê dikete vê trombêlê ji bo hindê dagîr û nebin çimkû eger em sehkeynê trafîka Trombêl texîr dibin. Her çend rêveberî hatin û çûne harîkar ev gel dime bes eger tu sehkeyê şare gela teng in ya dî tu sehkeyê êv xas êvariya trombêla biçîk heta tu nav sîkê re derbazî 10 deqîqe çarêkek çin eger trombêla agir vemrandinê bê dê çawa bîtin. Neveş bîte egerê hindê ku zî tu negehiye cihê rîdanê. Egerekê dî hê zî tu negehiye cihê rîdanê gelek car rîdana agirê dê çê bî xudanê malê ha jî nîne. Cûr ve dergehê girtî ku par bû rîdanek li vî corî çêbû tabiqê duwê dergehê girt bû sibêt hila bû hil da piçekê tezîtin. Kabira hat bixwarê, çû dergehî vedike saetiyetê nîva xurfê pitir hatiye sotin. Resen telefona rêveberiya me kir. Ev em kî vene ên bûş nayên vemilînin. Ê kesê telefon nekiriye me xwe cûrvenîn bizanî agir ber bûye an ne. Mica gazin dê tu sa çê bin demê em çûn dû keneyên zî nehatin. Ê tezî peywendî bi me nekiriye. Heke tezî peywendî bi me kir dê zî ên agirî vemilîn. Ekîd. Zor can. Mamosta behsê agir berbûnê bikeyin û em bijîn cihên wekî em bijîn çol. Gelek ji me hizir dikin agir dê em bijîn qopkekê cigarê çêbîtin yan kuçkekê hêla helkirî yan heta dîmayê. Baş e agir bi bes va çêdibîtin yan hindek tiştê dijî hene ku heker eksa tavê hate kirin em bêjîn bîte eger ku agir ber bibîtê. Belê gelek ca di sehkeyê hewlatiyek diçite sefrek yan geştûgozarê li cihekî te hindî şerbetek vexwere şerbeteheke bitlê wî şîşe bî te hindî şikand û havê te di nav pîş û pelexê de yan hav te di nav pîş û pelexî de. Taybetî binkê wextê tête şikandin. Eger em sehkeyînî tîşka rojê nûke di va roja de digihete 44ê, hinda ca 45ê, 43ê. Ev e wextê têtin li vî şîşeyî detin. Çi lê tê tîşka wî zêdetir lê tê. Ji pênciyê derbas bî. Bîte egerê hindê eger tu sehkeyê wekî biçî gotî me digotê edese eger tu bê berê bide heta vê bide edese xwe li erdekê tu sot. Ev e jî bîte eger hindê tîşkek jê çî çinku ew hêza vê şîşê xirekê didete erdekî bi tenê zirav bît û biçîk bît herare jê çît. Dete pîş û pelexîş hindê rîdan agirî peyda bîtin. Yanî ya baş ew e ev hawlatiye weneken ev pirtît şîşab li çiyayê hebin. Heta evê dexlûdan heye weneken li nav de hebin. Her çend li demê zistana baran têt barana xas ya teqinê gele ji dê sehkeyê elhamdulillah menteqa me de hindî toz bilind bû roja paştir baran hat bû teqin bîte eger hindê ev şîşe çi lê dibêtin teqin mîn te pê ve e karê xwe neken. Bes yê hejî te hindî li vê havînê kesek çû sefrê havê te wêrê. Eveş egerê vê agir peyda dibîş, egerekê dî qomkê cigarê bele peyda dibîş, yarî biçîka peyda dibît, şiwa êra peyda dibît. Gelek ca dê sehkeyê di nav pîş û peleqê de ev êreyê çûn xwesta vê zixtil alî bît eger hindê hewa bêt lê wextê jê girî kirîz jê dikevin kefte erdî rîdan agirî peyda dibîtin. Ji va egera hemiya rîdanê agirî peyda dibin. Zor can. Mamosta te behsê xaleka geleka giring kir ku ew jî hatin û çûne û rêkên hatin û çûnê. Hewa wekû rêveberî hemahengî gel rêveberiya hatin û çûnî, gel rêveberiya saxlemiyê. Çimku ev e wekî cûrên hewar hatinê ne her yekê bi warê xwe de. Çend hewl da ku cadên taybet bo hewe bêne çêkirin, nekevîte nav îzdîhamê, nekevîte nav trafîkê heta polîs vî dirawistînîtin û yê dî dirawistînî yê dî şinî rêkê bide dine şert trombêla dîmahîkê bîtin. Hewe çend hewl da gel va her du rêveberiyên dî yên peywendîdar ku Rêkên taybet bo hewe bêne çêkirin. Trombêlên hewe yên ku bi vî karî rabin karê hewar hatinê nekevîte di nava îzdîhamê de êkser cade bo wiya vekirî bît û biçîtin. Her çende wekî cenabê te gotî hîç texsîr nayête kirin dema tête zanîn ku eve trombêla her curekê hewar hatinê ye bes va çiye heta xelk jî xwe dide raxî vê trafîkê wiya dî kî te bijîn wext diçît. Agir jî xwe li wextî nagirîtin. Gelek cara dibêjine mirovî tu hatiye çi ma ji xwe ne tu agirî yanî hindî tu yê bilezî. Rast. Rast e, li ser axiftina te rêveberiya me hevahangiyeke timam ya li gel rêveberiyê dî. Eger em bên sehkeyên demê lafawek peyda dibîtin, ev lawa bêt rêkekê bigirît. Ê me şefer nînin. Bes peywendiyê dê bi dayîra turuqê keyn, resen dê şeferî hîn dê veket. Yan dê belediyet êtin demê lafa çê dibin li gereka wextê av tavê te mala, şefera dînît, hefara dînît. Tensîq vêt me hebî li gel wa, tensîqeka başî me heye. Bes eva hatinûçûnê rast e. Yanî eger nûke em sehkeynê, Eger rêkê bo me neveken dê gelek texîr gehinê û gelek caran hindek şofêrê teyn yanî îhtîramen bo geleka wextê rêda nagirî peyda dibît dê xwe dene rexekî harîkariya me dikin bes hindek kes heye şîn delîve bo vedibît berî sara me diçîtin. Li vê haletê eger em bên sehkeynê nabêjim me te hatin û çûnê di rêka de belê e yanî zaraf me dikevîtin bît eger hindê em texîr bîn heke em bên êkiş nimûna bîjîn eger bên bingehê agirvemirandina gelî ku mesirîn bingehê agirvemirandinê ye Li vê deverê xirekî gelekî mezin e. Rîdanek agirî peyda dibîtin li nik tawarî. Dê kî rayê tê? Neşêt. Lazim e bi zivrî biçî biçîte nik dewra kurekî bi zivrî bête. Belê. Yanî li vî haletî eger em sehkenî sayîdî sîkî yê çi kirî ev sayîde tê îdî zivrî çî. Li vî hale nik sînemê bedergehê sînemê jî ew sayîde nefse sayîdî evê şari'ê doktora. Lazim e êkiş wa hat ba yîdî çi ba bo haletê tawarî. Eger hat tu dibêjîn Li nîva sîkê rîdaneka agirî peyda bû an jî ne heta agirî. Kesek trombêlê li êkî de dibe nexweşxanê. Rêkeka tawarî te hebî bi zivrî biçî. Yan nik mehkemê yan nik parêzgehê te divêtin bê. Lazim e tu bi zivrî biçiye dewra kurekî bî. Ev jî bî te egerê hindê ku. Texîr gehê cihê rîdanê. Yanî rîdana agirî peyda bîtin naorê bêjme te, tu neşê rûksay bî. Tu rûksay bî eve çend trombêl te damandin. Xirabtir lê kir. Xirabtir lê hat. Lazim e bêye nîva sîkê. Ji nîva sîkê jî heta tu dizivirî çiye dewra kurekî, pênc deqîqe dê çin, pênc deqîqe bo agirî gelek in. Deqîqeyek bo agirî gelek e. Zor can e. Mamosta cenabê te behsê kempa jî kir. Hebûna kempa û serûberî û rêkûpêkiya kempa hewe çi dest digel hebû? Çimku kemp em bêjîn heker baran bêt metirsiya ser, heker germ bît metirsiya muhîm yanî her 12 mehên heyvê zorbeya we ez bawerê mehên salê zorbeya we ez bawerê me metirsiya ser kempa çi bi herifînê û em bêjîn agirberbûnê û heta dîmayê. Hewe çi dest digel danana kempa hebû? Belê. Û çend karê hewe wekû rêveberî em bêjîn girantir lê kiriye? Ew jî karekê ji karê me eger hat û li haletekê wisa demê şer li cihetekî peyda bît hindek hawlatî tên rêveberiya me lazim e pê rabît bo dabînkirina heyata we hekû dibêjin yan jî sîstemê we. Çimkî eger hat û te kemp li cihetekî ava kir şîfêk li hindav bû ev hate ser ev Bû egerê hindê lafa peyda bû, feyazan peyda bû. An jî te li cihetekî ava kir xir pîş bû, xir ew dî bû. Bîte egerê hindê rîdanagirî peyda bî. Eger em sehkeynê gelek aware hatine deverê. Wextê aware hatîn barê me wek rêveberiya me gelek gelek girantir lê hat. Çunkî ev kempa tê pêdivî trombêla agir vemirandinê, pêdivî hindê tûpçî wana bû bêjî. Her çende hindek rêkxiravê taybet hebûn hatine rêveberiya me ku tensîqek gel min girê da gelek kempa ez çûn bêjim me te hemî kempa heta devera Akirê jî em çûynê. Wane me bo gotin ser hindê hindek nîner me jî girtin nav kempa ku babetê rêveberiya berevanê û bajêrê me bo gotin melûmatek hebît eger rîdanek agirî peyda bû tu dê çawa li beramber rastî yan kesek pêdivî çareseriyeka destpêkî bû dê çawa li beramber rastî yan kesek xendiqî dê çawa ji avê îniye derê eger te zanî yê sax e ka çi elamat heyewî ye ku li dev hene bizanî ev ey sax e yê mirî ye tenefus istinai bû çêke çareseriya destpêkî bû çêke Ev hemî me yê bo gotîn. Belê heke şin bijme te li kempa kemp gelek gelek mezin e. Niya pêdiviya her kempekê du sê trombêlê me yê tagir vemirandinê lê hebin. Heke em şin bijîn bar ji me girantir lê hat. Yanî em hindê bes jî dişiyayn wana bo bêjîn. Hindek kes li nav kempa de me yê fêrkîn eger hat û rîdan agirî peyda bû çawa li beramber bi rastê şêt kontrolê ser bikin. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn vegerîne ve. Kak Dilgeşê êvar baş. Alo. Êvar baştir mamosta bi vir çawan î? Baştir zor zor spas kerem ke berêz. Zor spas serkeftî bî destxweşê re Raîdî jî kem cenabê Raîdî tu bi xêr hatî ser çava. Memnûnê te me. Rastî destpêkê ewlika vê dûra Hêwat di havînê de geleke pîroz e. Belê. Heger çek dengê televîzyona xwe kêm kê kak Dilgeş dê baştir bît. Belê. Bes li vêrê kak mamosta bil bil cenabê Raîd. Belê. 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 Min cenabê Raîd dêwarî tenê pisyarek heye. Belê. Bo tişt te ragihandinê de çi rojname bîtin, çi radyo bîtin, çi televîzyon bîtin. Welhasil giştî te xwe ragihandin giştî lawaz in, rêveberiya wan lawaz e. Heke tişteke rêveberiya polîsa eger vebira rêveberiya polîsa bîtin yan jî 122 hewa hatina nexweşxaxlemiyê bîtin 188 bîtin ya her yanî ku rêveberiya dî ya hewa hatinê bîtin ne wekî rêveberiya agirvemirandinê rêveberiya erkê wê di ragihandinê de yê lawaz e. Ew egerî bo çi vegerîtin di ragihandinê de. Memnûnê te me kak Dilgeş dê gehîtin. Bila em peywendiya dî bi de wergirîn. Min ji bîr kir kî bû? Rafid bû ya ji min ve. Kerem ke. Alo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah kerem ke. Xêr hatina mêvanê te dikim. Memnûnê te me kerem ke. Bira bes ev geriya zaxo yani lazim e ev diyekim herîqe hebe rêkê da mesela bê şabîrê ew rêke hemiye. Belê. Belê her ev e bû. Erê wala ez supasî şeva çim û Xwedê gel Memnûnê te me zor zor supas bû cenabê te. Mamosta rolê hewat ragihandinê de bo çiye lawaz e? Eger emîn ku em zîvzî em bêjîn heta salek çî çinî bêjine cenabê te an em bêjîn nîv sal çî çinî bêjine cenabê te werin bernameyekê de pişikdar bin yan jî hîn kemtir xem bûyîne çimku ne bes ragihandin şaş e bi tenê cenabê te dibînît ev sal e yanî em bijîn vî serdemî çend cûrên ragihandine hene. Bele, eger em seh kenê min got wek ragihandina me layê wek televizyonê û şaşe rast e çi bî pijekê lawaz bît bes wek gotina wana rêveberiya me pitir hemî rêveberiya çim bêjim me tev rêveberî vî biraderî navê tu wayî nay. Me hindek ez bijim wênê wana wa tişta jî hev xola belê. Belê pitir hemiya wana bo dibêjîn me nevêtin eger di ragihandinê de tu gelek yanî bo xelkekî behsî agirî bikey eva sot eva holê hate dê tirsek dev xelkekî peyda bîte. Rast e. Xelkek dibîte eger hindê hetî mala xwe ji mal derdikevîtin çimku vê tu bêjiyê sibilê tê vemrînî karebê nehêliye hel heta gulopê ya hilbîtin çi bîbîte eger hindê rê danagirî peyda bî. Demê ev kesa ji mal derkevît dê tirsek dev hebîtin. Me nevêt wek xelkekî bikeyin wek nefsiyek bo çêbîtin. Tirs dev hebîtin demê biçît bît ha dê agir berbîte malê ha biçîkit min ê cûr ve ha wile hate. Ji ber hindê piçekê di ragihandinê de me ya xwe dîr kirî bes eger tu sehkeyê li ser Facebookî Me'lûmatê kamil em tînne xwarê, rêveberiya me ez çim bijme te ji hemî rêveberiya pitir bînerê hey, pitir muşahedeyê te hên, pitir xelkek îstîfadeyê jê bînê Zor te. can. Ev em bijîn êşa rêveberiya ev wêne em bijîn yê karkirinê ye û em bijîn tedrîba ye. Ev e her li Dihokê ye mamosta. Belê her li Dihokê ye ev e. Belê. Ev e kî vî şûlî rat bîtin? Herê hewe bisporên şaraza hene yan jî em bijîn hîn eva bisporî dê li welatekê dînin ku hindek Em bijîn rênma û tişte wisa bo karmendî bêjîtin bo yekê karmendekî akademî di warê xwe de dirust bî. Karmendên me yê daxilî çendîn xola bûn ji derveyê welatî ku ez êkê şiwa me çendîn welata çûyîm ev şahida her ku dibêjin xebîratiyên min welgirtiye li ser vî warê agir vemrandî li demê rêdanek peyda dibîtin tu dê çî dê zanî ka ev kes ev agire çi dest pê kiriye çunku îhtîmale kesek bêt emden agirî berde te cihetekî kesek dehê bitlê gazê pê dake du agirî berde tê ser hindê dê zanim agir ji kîrê dest pê kiriye û eger çi bûye. Ev wênên û ke derketî yê polîsê me bîye li demê tedrîbê dikin bes ev kesê fermanber têt em nefsa vî haletî tedrîbê nîşan nadein çunkî ev e tedrîb ser çi bû ser tirumbêlê bû em ser tirumbêlê nîşan nadein ser wî fermanber tê tenê em bes dibîjin ev e tirumbêla me dê bo şerekin bes ser qinînê agir vemrandinê dê nîşan dein ser cîhazê mutehesîsata danana avahiya lazim e cîhazê mutehesîsata hebît ka giringiya wî çend e demê hawlatiyê nivistî bîtin rêdana agirî û şortekê di mal de peyda bû Tu yê nivistî te ha jê nîne. Eger înzar jor ve bîtin ev dîkire digeh te înzarê û dê lê de tu dê ji xew re bûye ve. Bes eger înzar jor ve nebît tu pê nahesiyê. Her wisa corekî dî înzarê heye demê dîkil digeh tê yan jî heraret digeh tê re'sen wekî madeyekê zeytê tê de ev made tê te peqandin re'sen avê dihavêjîtin. Her erdekê rîdana agirî peyda bû re'sen di avê lêke dê te vemrandin. Mal davêt bitla agir vemrandinê hebît. Tu butla agir vemrandinê bînî, vemrînî, kerestê agir vemrandinî CO2 heger hat û ber bû kare bê, Mamoste te behsê bibûre te behsê mala kir. Baş e em behsê avahiya bikin. Ev avahiyên vê gavê têne çêkirin hinde tabiq û heta dîmayê. Hîn çi rên madde ne wa? Hîn çi dibêjinê ku ew em bêjîn cihekê qurtalbûnê. Nimûne gelek em bînîn dereca ji derve ya çêkirî eva wisa asin ya çêkirî yan bildên herîqê yên mezin û heta dîma ev ê te gotî ku Bi seqî ve tête çêkirin heke radî du kêl geştê dê ew xwe peqîtin dê agirê de tamrandin. Hîn van rên ma ser wana balav dikine bên ku cihên wisa çêdikin û têle motêle her avahiyeke û heta dîmayê. Belê her avahiyeke ji vî cûrî bête avakirin. Demê muamelatê xwe tînî heta em muwafeqê nedeyîn ew neşêt avahî ava ket. Demê muamelat xwe tîn te rêveberiya me lijnekê hay bi taybet vî karî re dibîtin. Ev lijne dê çî sehketê dibişte pêdivî her bo maweyê çend mitreka qirînekê agir vemrandinê dê danî, qirînekê CO2 dê danî, heta sîstemê sondeyê hey yê daxilî yê hey sondê herîqê bijnê sondê agir vemrandinê dê di jûr ve danîtin. Ev sonde digihte fewhê, ev fewhe banî veya merbût kiriye bi tankê reîsî ve. Ger rîdanek agirî peyda bû, resen dê sondeyê xitê dê xite fewhê û dê şêt şolê xwe ketin. Her wisa li findeq û li otêla motêla sîstemekê hey, Xurfeka li xwarê dibîne xurfe kontrolî. Her jûreka rîdana agirî peyda bû, agir gehişte vî cîhazî, ev cîhaza resen di înzarekê lê de. Çimkî li demê înzarê lê de tu li avahiyê xirê lê de tu nizanî li kî jûrê ye yan kî ji tabiqê ye. Resen li xwarê xurfeya hey di îşaretî de te jûra reqem hinde li qatê hindê ye. De ev karmendê li wê rê resen agehdariya wî kesî biket ev ê şola agir vemradinê rabin resen biçine wê xurfê eger hawlatî tê ve hebin. Qurtal ken bi hawliya tiya xilas ken. Eger em bên sehkenê wextê tu çiya avahiyekî ve wek tiştekî xeyalî gulop helin bes demê rîdan agirî peyda bît gulop. Têne vemradin bîta tarî. Li vî haletî kareba yedeka heye. Me li ser farz kirî ev karebe ya zer e helbîtê û divemrîtin. Wextê ev karebe helbîtin, tu di dergehekî re hatiye ji bezê sehkê îşaretê elametê XZ dide te û elametê mirovekî, heke yek nezanî xwe elametê mirovî ye ev ê dikete xwar çi te ji derve di sehkeyê dergehekî dî yê li vêr e. Wasiteyê rexê tu xir fisforî yê çêkirî da tu vê bikevî. Tu hawlatî veke wextê vet dikevî dergehê ev dergeh çî te dereçkê dixaricî. Çimku dereçkê dixaricî eger tu çûye ji wir ve avahî ber xir bête sotin jî xaricî ye hewa bêt tiştek bêtin kartêkirinê li te nake. Çimku berî çendeke wek lijnek hatibû gotiye iqtîrahek kir em dê dereçkê xaricî dikeyne daxilî da ku bên. Got hinde hawlatî tendê çavê te zivirin dê tirsin ku ez êkî ji wan kesa bûm min ev refz kir. Wextê çêna wî wextê tu daxilî da çi dikey? Agirê ber bûye qatê êkê. Wextê dîkil tê, dîkil dê vê dereçkê de jî hel êt. Wextê tu kî re çiye xwarê? Wextê tu çiye xalê xwarê resen dê ev dîkile de te dê gêj bî dê kevî. Bes heger ya xaricî bîten ev dîkile nîne hewayeke tebîî dê êt. Resen piştî min ev iqtîrahe dayê got me ev hizre nedikir. Resen ev ew diye hate lexwe kirin her sîstemê berê hêla ku dereçkê xaricî hebin. Ji bo hindê eger rîdanek peyda bû ev halatiye dîşte ser dereca xaricî dê çît. Eger hat û ma asê jî Taban dê herêk Çêtir e şindê ku bi xendiqî digêj 20 ser derecê çêtir e ku li wê re henê. Bele dê herêk hebî peywendî bi me biket me silemiya hey resen ev silemiya dê çît hindî qat bilind bin 62 mitra bilind bî dîşte ber pencerê vî kesî dê xilas ketin şebeke me heye em şên şebekê bo vedeyn ev şebeke jî 8 metraya fireh e û 6 metra bilind bît ev hewlatê dixwe avête ser di heyata wî ya parist. Zor can. Mamosta xelek û harîkarî gelek cara dibînî rûdaneke agirî çêbû yan her rûdaneka dî yan rastî mirov dibînî tiştekî gelek ez bînim neyê şaristanî nizanim cenabê te dê çawa behs ketin herêkî mobayla wî ya vê û wî yê map wênegirtinê vebû yekî ku li toreka civakî bîn te xarê yan bîştin min îstîfade lê kir eve min wêneyê girtî û heta dîmayê xelk çend harîkar e digel hewa rêkê bi hewa vedikete ve nemîn te hindê ve ku dê du wêna bi xwe girîtin mobayla xwe da bi kar bîntin û heta dîmayê. Her nimûne em bijîn turumbêleka nîveka bazarê de sotî dê bînî deh hatin û hemiya mobaylê tu baş e pa kî bitamrînî kî mirovî qurtal ket kî nehilîtin agir mezintir li bê ziyana madî pitir nebîtin. Rast afina te geleka can e ku min bi xwe ji vîdeoyekê ji we dîtbû li gel yê Zaxo kesek dihate sotin wisa hatibû sawirkirin. Yanî wextê kesek tête sotin şîna tu sawir dikey eger tu hema qemselê xwe ji ber xwe bikey û bey lê bidey yan bi ser de dey dê te vem heke bi desta tu axê pavêjî resen dê vem. Gelek çêtir e li wê vîdeoya di mobayla te de dimînît. Bele gelek gelek çêtir e bes yê theyn nabêjime te yê theyn harîkariya hindê dikem çim bemrînin bes ew pitir in ev ê tisawir dikin gelek caran de tasvîr xwe bo me bi xwe yê tatîn me yê dîtin dê sehkeyê turumbêla wek cenabê te gotiya tu soj dîtin xelq xirê sawir dike yanî eger her yekê ji va tijî destê xwe ax ket pavê tê resen dê te vemrandin. Demê rê de nagirî peyda bî ber bî te turumbêlekê ev kereste te nebûn bi dilê we gel vemrandinê te nebû en te nezanî bi kar bînî ew deste neket heke merbêlek wêrî bîtin tu xîzî pavijê teqnê pavijê ev hate vemrandin. En rêka ji xirab sana hêter. Xîz û teqin ji xirêb ew dîtir. Ev mal da rî dana agirî peyda bû ber bû debilê karebê. Eger tu xîzî pavijê silleka xîzê hebî dê te vemrandin. Teqnê tu pavijê dê te vemrandin. Ne tu êla bîjî bi dilê agir vemrandinê. Heta di jûr ve agir ber bû bêjîn ber bû tabaxê ya lê tendî ber bû zeytê ya li ser tabaxê. Li vî haletî te çi kereste nebû. Heke tu savarî bînî, birincî bînî, ez dibêjin dexilî bînî, du cara hindê bike di nav de ev resen hate vemrandin. Bêjin ev vê emelê emeliya xendiqandinê, rêka fetisandinê ku mestirîn cûrê agirî sinfê ba e, herayê qilmawat esaîle demê ridan agirî peyda ber bîte penzîxanê yan ber bîte gazê, gaz wayîle penzînê bi vî sinfî tête vemrandin. Çawa Av e û madeyeke fûm e rexewî ye ev madda fûmê. Ev madda fûmê li gel avê wextê tu lê dikey ev fûm e çi lê diketin? Wenaketin tebeqê we rexewî çêdiket kefê wenaketin agir oksîjen wergirî tê te vemrandin. Eger mal de ber bo sopayekê eger tu bataniyekî bînî bi ser de deyî du sê nalikeke pavijke ser eger xwe tu piya ve pêla ve pişe ser ev te fetisand ev hate vemrandin. Ev rêka ji xwe re bi sanayî. Heta me got ber bo mirovekî tu bataniyekî bînî eger tu negihê terkê du bataniye sê bataniye bi ser de deyî fetisînî ev hate vemrandin. Ne îlla bi avê. Çunku av bes bû bi keristekê tê te bikarînan, ew jî keristê êkê ye, eger pîj bîtin, dexil bîtin, deb bîtin, mêze bîtin, dar bin, ev av bû vî keristê tê te bikarînan. Keristê dî ne, lazim e te fikre hebîtin dê çawa vemrînî. Vêca eger hawelatî fikrek hebê rîda nagirî peyda dibîtin, şîna bi mobaylê sewir ket, na wela herêk xîzekî be, terk bitlekê wegir vemrandin bes bi şêwekê dirist. Gelek cara min bi xwe çend vîdeoyê dîtîn, çendîn rîdanê peyda bû hindek cîhata elwêrê bîme hawelatiyê hatî, Resen bizmara emanê ya kêşê dest xwe dane ser pawdereka jê hatî yanî nizanim bi kar bîn. Tu dê xwe nêzîkî mezderê agirî key. Heta guriyê ne. Çimkî eger guriya bilind bî tu berê sondê avê bideyî di nav guriyê re biçî. Çi nake? Bes li jêderî bike li mezderê bike ev hate vemrandin. Berê bitlê agir vemrandinê dê beye nêzîk dê lê key û dişînî pişt û pişê. Ev madde pawder e. Ev powdere di welê ket agir bête fetisandin, bête xendiqandin. Eke agirê oksîjîne welgê rasen dê te vemrandin. Heta ev tabkêt otomatîkê tên jûra dê danît faydê wî çi ye eger tu li mal nebî ber bo deblê karê ber bo muhawîle ber bo sibilê tê wextê tê ber bî te vê tapê ev tape dê paqêtin resen dê te vemrandin. Zor can. Raîd bêwar em biçine ser xendiqandinê û em bêjîn cihên av lê cihên xelk çîte me levaniya taybet ev werzê havînê ew rojên gelekên germ ser me de hatin û yê tên jî. Bo van ciha hewe weko rêveberî çi kiriye? Hewe tîmên xwe yên qurtalkirina xelkî ew ê di avê de dixendiqîtin, hewe danayne yan îlla vêtin wa ciha em bijîn ku lê sabit bin, nerabin 24 demjimêra hindî ku xelk lê ew ji wî bin yan îlla vêtin ew ê jî xelk têlefonî bike çunku xendiqandin ji agirî jî belko xerabtir e. Çû bin avê deqek jî ne mir. Rast e. Eger em bên sekenê di ev sala de 24 kesa giyanê xwe ji dest dayî. 24 kes gelek in. 16 şwayet hatine xendiqandin, 8 kes şwayet hatine sotin. 16 kes gelek in. Taybet ev sala jî axlebet ekseriya we ew bûn aware. Rêje berev bilindbûnê lê hatî an kêmtirî Belê, belê, bilindbûnê lê hatî axlebet ew bûn ew ê aware ku rojekê bi tenê sê kesê aware pêk ve xendiqîn tek roj da. Ew ê eger hindê neşarazêwal li deverê diçît yê melevan el devera xwe dê xwe avêta avê. Evê xwe taviye avê li vî cihetî lazim e tu bizanî zivirok wêrê de heye tu bizanî ev hedê tu xwe tavî yê kîr e tu zanî av ya taziye çunku tazî tu hereket di nav de bikey dê welê leşê te teşenic girî tu neşê herekê bikey resen bît egerê hindê ku giyanê xwe ji dest bidey neşaraziya we. Me çendîn ciha lewheyê danayîn bes ku hewlatî guhê xwe bidene rênûayê me nîne îşte cihedekî germ e dê xwe havêta avê. Ku ez nimûnekê bi te bêjim par li vê sedda Duhokê polîsê me çûbûne wê we nekir kes xwe pavêtê. Kesek hat da xwe avêta avê, mecal nedaye xwe pavêta avê. Acizî ve ji wêrê derket. Piştî nîv saetê peywendiyek me hate kirin got kesekê xendiqî seddê da. Dê me jî peywendî pî kir kare tu ê li wêrê here. Çû nefsa wî kesî evî wî kiriye der we neke xwe pavêta avê. Çû di rexê dî re xwe avêtî avê giyanê xwe ji dest day. Vîca vê vê vî wextê salê devera Şêladizê dibêjin ava wê ya taziye xelkê çite geşt û guzarê tîmê xwe di xewasan belave dikin, li za xwe her wisan belave dikin. Çine wî cihetê eger dît kesek xendiqî yê hazir e bi zîtirîn wext digehtê divî kesî xilas kete. Bes bû ray biwar yanî gelek gazinta dikin bêjin tîm neşiya qurtal ket yan heger xendiqî jî piştîngî rojekê duwayan heta sê çar roja paşî hatîtin yan tîm wextê hatîn tiştê durustahî vê nebûn yanî gazinde daîmen ser vî tiştî ya hey. Wextê kesek nahête dîtin jî nimûneyek dê ebrûke xendiqîtin piştîngî bi du sê roja te hindî li cihekê hate dîtin. Wextê kesek tê te xendiqandin cewaziya hej ber wî evê tê te sotin. Çimkî sotinê ya berdewam e hêjta bes wextê tê te xendiqandin berzebûn e. Gelek berzebûn e ya dijî 5 deqîqe ne tu negehî dê te xendiqandin. Kesek gel çend hevalekê dixwe çûye ser avê wextê tê te xendiqand hevaltî dê peywendiyê bi me kin. Wextê peywendiyê bi me dikin 5 deqîqa çi bît em texîr bîn 10 deqîqa diçiye vî kesî giyanê xwe ji dest day. Ev kes e eger av ya rastiyayê biştî ser da duhokê me çi îşkalî ne. Gelek cara hewlatî tê dayê xendiqê ez çim bêjim me te nekêşiye demjimêrekî yê îne derê bes ev avê di hereket dikin evê diçin. Ji bêjim me te xwe bîrê zax û zorê bi zehmet e çendîn xewasê zorê şaraza me li wêrê hene û di zîrekin bes li demê ev hewlatî li vêre tê te xendiqandin av kîlometra dê be. Li dukerê çend cara hewlatî li wêrê hatine xendiqandin çend roja em li cihetekî gerin me nedîte piştî hingê kîlometra te hindî hewlatiyekê li erdekî diyê dîtî. Geliyê balin de her wisa nefsa haletî hewlatî tê te xendiqandin piştî 4-5 roja te hindî kîlometra avê birî. Avê xir jî heta tu çiye tê de zora bi zehmet e çimkî wextê xewas çî de tê de ava xewasê jî dibetin. Ava taziye kartêkirinê li mirovî diket, ava şêlî bîtin, rowiya wazihnî ne dibin avê ve tu neşê bibînî. Bes eger ava rastiyayê bî tiştî sedda duhokê an hinde sedê ten hatîne çêkirin wextê hewlatiyek dixendiqî nakêşte demjimêrekê ev polîsê me an xewasê me dê çin vî kesî dîne derê. Ev cilûbergehê jî heta nûke yê ew evê mutetewir evê baş wela em dixwazîn hêj tiştê baştir çimkî eger tu bêjî wek tetewir hemî tiştê tetewir e. Nikeyek agir vemrandinê li parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê hemiya me kontrola ser daxilî kirî. Çend avahî bilind bin tetewir dikevte berevaniya bajêrê ji wek rênmayê me dê deyna avahiya eger qinîn agir vemrandinê hebî sîstemê agir vemrandinê hebîtin bîte egerê hindê agir wextê peyda bî sanayê kontrol ser tê te kirin. Bes eger em ê sekeyne agirê diçiyoy zor bi zehmet e. Yani evê tayare pê dibiye heqet yani vêtin tayare hebîtin ku vî bitamrîdin rayid biwar yani heta vê gavê li Kurdistanê barî me Duhokê jî em negehiştine. Vî astî û gelek erda ez bawerê me gelek rêve hindek rêveberiya teyare hene em bînîn tên û çin bes mirov nizanî den heqet ka ve bo çi têt û çî tin û yan çi ne. Ya hewe çenda fer bû ku em bêjîn bo hewe hebîtin li destpêkê bo hewe hebîtin teyare. Yanî eger re'ya min helîkoptere yan jî teyare hatibane kirîn bo rêveberiyekê lazim e bo rêveberiya agirvemradîn anku berevaniya bajî rêveberiya me hatibane kirîn. Çimkî rêveberiya me ji hemî rêveberiya pitir ya muhtacî helîkopterê ye bîjin bes ne hev helîkopterê adî ev ê ne. Belê belê taybet ji karê xwe belê ev ê bo înqazê ne gelek kesek maçiyayê reştiya biraderê di muhasara bûn ev ê hatîne sotin yani yek helîkopter heba berî wextî zanîba dê agir gehtê û geheştbanê û xilas kirban da giyana wê te par. Her ya hazir ba heker wisa jî bîtin mirov ez barî me bi deqekê jî dê dê wê gavê dê gehîtê belê ji bo teyare çi erdan rawestî. Belê hema şîna xwe dikevî de pavê ne dar kesayê te xilas kirin ev ev teyara bû Eku dibêjin berevaniya bajêrî lazim e fon tê de hebît, pavder tê de hebît, tamna avê raketin. Dê sehkeyê rîdanagî dê peyda bî li çiyayekî. Polîsê me heta ser dikevîtin, gelek bila qirînekê agir vemrandinê bet. Qirînekê agir vemrandinê hindî vemrînît, bila 50 mitra vemrînîtin. Bi hezara dê sehkeyê mitrê têne sotin, bi hezara donemê têne sotin. Ev sala veke em sehkenê 1505 rîdan heta heyva heft peyda bûbûn. Gelek in 1505 rîdan. Kujmê pareyê ji pitir sê milyar dînara Iraqî zarar û ziyan daristanê ketibû û van herîqên tevê di daxilî Evet sinûrê bajêrê me. Belê parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê hemî qayîmqamiya xwe vedgirîdan. Eger em bên va du hefteyê di borî de tenê 168 rîdan peyda bûn. 168 rîdan gelek in. Ji va 168 ta 121 rîdan yê herîqê çiya bûn û hemî jî ew bûn ku bi dûnema li daristana hate sotin. Demê agir ber bîte çiyay, polîs wextê çîte wêrê gelek bi dilek agir vemirandinê vetin, dê çi lê ket neşêtin, mecbûr e bi heja dê vemirînîtin. Bes eger helîkopter hebî biçîte hindav, tan du tanê avêt helîkopterê hebin, du cara lê biket, ev hate vemirandin, ev daristan nehate sotin, çi wextê daristan tête sotin, giyanewer tête sotin, kezan tête sotin, bêmî tête sotin, ev kesê hawwelatî gelek ca bi xwe çît îstîfadê ji çiyay dibînîtin, çimkî ku dibêjin berhemê çiyay yê bi xêr e û yê bereket e û tiştekî helal e. Wextê xelkek bi xwe tîn îstîfade jî bînît ev ev tişta xir nema. Wextê giyanewer tê te sotin kar tê kirin li Kurdistanê tê te kirin, li welatê me tê te kirin. Her wisa ya ji xirê giringtir wextê hewa pîs bîtin. Dê sehkeyê permîşkê di agiriyê di bilind bin heta nikel mala sehkê xir permîşkê digirîn. Ê di bilind bin têne nav bajêrî de wextê dîkêl bilind bîtin ev dîkêle di mîn te di nav cewî de yê pîs e nayête xwarê îlla baran bêt baran jî niha havînê nayêtin bît egerê hindê hewayekî pîs belave bît ev kesê reb bihey ev kesê hesasiyê kartêkirinê lê tiyêtin. Eger me helîkopter hebîtin, dî çite hindavçiyan her rîdanek agirî peyda bibîtin, dibistana hîşê di kontrolê ser bike dibîte eger hindê ku rîdan berfirehtir lê neyîdin. Rayîd bêwar heqet babetê me gelekî berfireh e bes dayme berev dîmohekî biçû eger cenabê te peyveka dîmohekî hebît amojgariyek hebît tu şê kerem kir. Amojgariya min bo hemî hewlatiya eger vît îstîfadekî welbigirin Dîfaa Medenî Duhok Dewrat ev e saytê me ye an berevaniya bajêrê Duhokê bi latînî lê bide ev e saytê me ye pirsiyarek hebîtin an vê melumatekî welbigirî dij vî saytî welgirîtin her wisa her welatiyekî jimara me hebît 062 115 her cîhetekî rîdana agirî peyda û peywendiyê bi me bike yan jî rîdana avahiyek herif yan kesek hate xendiqandin yan bombek li erdekê hebû pêdivî me bi resen peywendî me bikin di tîmê me li wêrê amade bin agehdarîya xelkî jî kem her kî bitlekî agir vemrandinê li mal hebît Bila butlekê sîûtê hebît bo agirê tika karebê, butlekê powderê hebîtin bo kerestê diyê di nav malê û her wisa trombêla jî gelek cez heke butlekê agir vemrin bila du tê de bin. Eger hat û yekî kar nekir yan yekî fasid bû an te nezanî yekî xwaza ji ber çi du tê de hebin eke yekî kar nekir dayî dî karê xwe bike. Navê jî bîte eger hindê rîdanê te agirî kêmtir lê bin ku malê hawelatiyayê parastî bîtin. Ray bêwar zor zor spas cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor spas. Spas bo te bernameyê te serkeftî bî karê xwe de. Belê bînerên hêja xweş tivî vê çendê em gehiştine dîmayeka xeleka evrûkeya bernameyê hewaya rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şevin pişek xizmeta hewayên berêzkîn. Tamûhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dan bi xatira we.